Rûdaw berdewam xwe nû dike. Em dixwazin di destpêka vê bultenê de nûçe û daxuyaniya Rûdaw li ser nûyê me ji we re pêşkêş bikin. Ew jî êdî hûn dikarin li ser Smart TV li Rûdaw temaşe bikin. Tora medyayî ya Rûdaw weke beşekî ji qonaxa nû ya xizmetguzariyên xwe îro yekemîn weşana Smart TV li ser platforma Apple TV belav dike û bi vî awayî jî Rûdaw dibe yekemîn medya kurdî ku dibe xwediya apa xwe ya taybet di vê torê de weke tor û televizyonên cîhanî, bîner, tamaşevan dikarin niha bi riya apa Rûdaw ya li ser Smart TV weşanên zindî yên bultenên nûçeyan, bername û vîdeoyên Rûdaw bibînin û her weha bernameyên wê bi awayê tomarkirî jî bibînin, bî pêwistiya wan bi karanîna Resîverekî an jî satelaytakê hebe. Kompanyayên Netflix û Apple û Google û Amazon bi tev de îsal bi destpêkirina qonaxeke nû berhemanîna platformên xwe yên dijîtal pêş xistine. Tora medyayî ya Rûdaw jî weke pêşenga vî warî hevdem li gel wan pêşketinên cîhanî yên dijîtal dest bi çalakiya xwe di platforma Smart TV de dike. Her weke qonaxa yekem a pa Rûdaw rengvedana bernameyên televizyon, portal û radyoya Rûdawê ye. Bîner bi riya Smart TV dikarin li weşana zindî ya Rûdaw temaşe bikin, hevdem dikarin sûdeyê ji xizmetguzariya Video on Demand ango vîdeoya berdest werbigirin. Wate ji bilî weşana zindî dikarin Bi dilê xwe û her dema bixwazin li ser televizyonên xwe hemû bernameyên Rûdaw bibînin. Her wiha em tevahiya bînerên xwe agahdar dikin ku di demeke nîzîk de apa Rûdaw li ser platformên Smart TV yên Samsung û LG jî aktîf dibe. Bi vê apê niha her kesên ku televizyoneke wî ya smart hebe dikare gelek bi hêsanî li Rûdaw temaşe bike. Niha nûkirina portala Rûdaw ber bi temambûnê ve ye ku ji meha Îlûnê ve dest pê kiriye. Di vê nûkirinê de malper û apa Rûdaw ya mobaylan bi awayekî gelekî serkeftî hatin nûkirin. Nûkirin û pêşketina Rûdaw dê her tim berdewam be. Tora medyayî ya Rûdaw heştê meha yanzdan sala 2019.